Hevşaredarên Partiya Herêmên Demokratîk DBP ji bo ku li hemberî tayînkirina qayûman nexşereyekî nû diyar bikin li Amedê civiyan. Sed û du hevşaredar beşdarî civînê bûn. Hevseroka DBP Sebahat Tuncel di civînê de axivî û bang li xelkê kir ku xwedî li şaredariyên xwe derkevin. Hikûmeta AKP bi tayînkirina qayûman dixwaze hemû destkeftiyên Kurdan ji destê wan bigire. Emel hemberî vê helwesta hikûmetê serî li dadgeha mafê mirovan a Ewropayê bidin. Em bang li xelkê xwe dikin ku xwedî li şaredariyên DBP derkevin. Hevşaredarê Amedê Firat Alnı da zanîn ku heta niha ji bo 25 şaredariyên DBP qayûm hatine tayînkirin. 25 şaredariyên me bi destê qayûmî dixwazin bên îdare kirin. Em dibêjin rê tenê riya demokratîk e, riya em bêjin çareserkirina müzakere û diyalog e. Xeynî vî riya xetere ye, tarî ye, tengasî ye û ne ji bo tenê gelê Kurd, ji bo gelê Tirkiye teva û ji bo rojhilata navîn jî bi rastî em nava matirsê dan e. Hevşaredarê Mêrdînê Ahmed Türk ji beşdarê civînê bû û pirsên rojnamevanan bersivand. Türk got, ew qayûman nas nakin. Ew bi îrada gelê Kurd, bi îrada gelê me ew kesî hatin hilbijartin, li hemberî wan darbake, ev rastî di qanûnê jî di cîtineyî, di demokrasî di cîtineyî. E gelê Kurd îro di rojhilata navîn de aktorekî gelekî girîngî, gelekî mezin. Ew çi bikin jî gelê Kurd ji bo pêşeroja xwe, têkoşîna xwe wê berdewam bikin. Em ev siyasetek qayûm tê maşandin, em nas nakin. Hükümete Türkiye 11 Eylül'e de şaredariyen Sur, Farkin, Batman, Ocol emergicite de jubo 25 şaredariyen DBP kayyum tayin kiri bu. Bişti tayin kirina kayyuman şaredariyen DBP jikar hatı bundur kıstın. Dün de diğer eş başkanımız Mehdi Hasan'a...